hatiye kirin? Cama mezin bajarê Duhokê 1095 hicrî 1683 mîladî hatiye avakirinê. 1435 2014 ya hatî termîm kirinê. Cama mezin destpêka avakirinê û heta bi gavê gelek melayê hatîn û xizmeta dînî ya kirî û xizmeta bajêrî û miletê xwe ya kirî. Ji wan mela ev ê berî min hatîn ez Mela Dawid, Mela Elî, Mela Mihemed Celkî Berwarî berî min Mela Mihemed Kovilî Doskî li vêrê bî. Berî wî Mela Ebdulhemîd Bêzelî Rêkanî li vêrê bî. Berî wî Mela Îsmaîl Navişkî Doskî li vêrê bî. Berî wî Mela Şukrî Zawîtey li gel wî, Mela Mecîd berî wî, Mela Mihemed Akireyî berî wî. Evana hemiya rolê xwe yê dîtî li vêrê bi dersa gotinê û belavkirina dînî di xizmeta dînî de bû. Di mizgeta mezin di dewrê xwe gelekî heyî nîva bajêrî de nivêja nîvro, êvarê û mexreb teqrîben fol bi tu zêde tên cihê destnivêja şiştinê bijîne û paqije û qestidkinê xelk bo destnivêj şiştinê bo nivêja kirinê bo rojê xutbe tijî dibit rolekî mezin heyî elhemdulillah. Rolê wê her wekî xwe yê mayî elhemdulillah berdewamî ye li ser xutbe xwendinê û nivêja kirinê û bes ders berî me yê hatîn gotinê. Seydayê Mela Şukrî dersê digotîn, Seydayê Mela Îsmaîl dersê digotîn, Seydayê berî wî dersê digotîn. Bes vê gavê wekû ders nîn in. Ma hema mizgeft nivêj û xutbe û û berdewam ya vekiriye her spêdê heta Eyşa hemî gava jî ya tijî nivêşkera û ya gelek tên qest dikinê. Xêrxwaz elhemdulillah hayîkariyê dikin. Me berî nike mînbera wê me ya nîjen kirî berî çend heyveka dergehê binî me yên bedil kirî cihê jinka me yê nîjen kirî me emelê hey înşallah piştî Remezanê piştî Eydê Merafiqê zalama rakîn û bi deynî ve heke harîkar hebin û xêrxwaz hebin, înşallah dê çêbit ew jî. Dergehê mezin ev e Seyda, ev li ber singê me dergehekê li xwarê yê li binî jî ew biçîktir e jî bes me ew jî mezin kirî. Dergehekî hey tê mala melay û daxilî mizgetê bi dergehekî diyê hey î cuda ye yê jinka. Ji rexê qîblê ve tê di rexê jinka ew cuda ew nayê di nav mizgetê. Cihê wan yê nav mizgetê de bes dergeh ji xaricî mizgetê tê tê. Îxtîlat çi nabit nayê nav mizgetê de. Mela Mihemed Kovilî berdewam bî û berdewamiya dayê gelek. Mela Ebdula Dêrgijnîkî berî wî muezzin bî, Seydayê Mela Mihemed jî muezzin bî, Mela Şukurî Zawîteyî muezzin bî, evana dewrê xwe hebî berî nike bangdanê de û berdewamiyê de. Berî min hişta wextê Mela Ebdulhemîd sax rehmetî behs hat kirinê got tê rakin û deynin bes paşî çênebî wesa ku binî bikin dukan û ser ve avakin ve cave bî paşî qebîl neke çênebî heta vê gavê kes dî nehat.